Mihemed Îsmaîl endamê Serkidayetiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û berpirsê Birêveberiyê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di hevdîtinekê de li gel Rojnameya Kurdistan ya bi ser Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve ragihand. Binpêkirinên PYD'ê di dermafê endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye û endam û alîgirên wan de jê revandin, şewitandina ofîsên PDKS'ê û ENKS'ê tenê ji navbirina danûstandinên Kurdî-Kurdî ne. Armanca PYD'ê û rêxistinên wê tirsê bixe di nava dilê miletê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê. Endamê Serkirdayetiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê got jî, Ev kiryarên PYD'ê encam dide, hewla veşartina şikestinên siyasîn rêveberiya xwe dike. Mihemed Smaîl, endamê Serkirdayetiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û berpirsê Birêvebiriyê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di berdewamiya gotinên xwe de got ku ENKS'ê wekû her carekê li ser serkeftina danûstandinên Kurdî-Kurdî nerîna xwe dide xuyanî tevî ku carên berê jî yên ku civîn hatî encamdan aliyê PYD'ê ew hewl dihatin jinav birin. Herwiha daxwaz ji Amerîka kir ku wekû gerentor ji danûstandinan re yan jî sponser bi cidî li ser dubare destpêkirina gereke nû ji danûstandinên Kurdî-Kurdî kar bike ku PYD ne amadebûna aliyên Amerîkî li gorî berjewendiyên xwe bi kar anî û gelek binpêkirin di derheqê Encûmena Niştimaniya Kurdî, serkirde û endam û alîgirên wê jê girtin û revandin û şewitandina ofîsan encam daye û astengî li pêşiya destpêkirina gerek nû ji danûstandinên di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de û partiyên PNK'ê de tanha dirust kiriye.